Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gane sûretê Alî Îmran ayet 176. Rabbê alemê dibe ya Muhammed wela yehzunke bila te mehzûn û xemgîn nekin. Mehzûn neba. Bila te xemgîn nekin. Kî? Ellezîne ewê ku yusari'ûne fil kufrî. Ku di kufrê de dilezênin. Yanî dilezênin dibine kafir. Van kafira, van munafiqa, van muşrika, vanê ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin, hakimiyeta Allah Teala qebûl nakin û şirîka ji Allah re çêdikin, zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin di her wextî de ê wilo hene taxût hene, zalim hene ku li hember qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Ya Muhammed avanê wilo ku di kufrê de dilezênin bila te mehzûn û xemgîn nekin. Yanî ji ber wan mehzûn neba. Ji ber wan xema nekişêne. Innehum avana len yezurrullaha şey'en. Ew nikarin ti zerarekê bidine Allah Teala. Yuridullahu Allah Teala dixwaze en la yec'ale lehum hazzan ku ti payekê, behrekê çênekê fil axiretî ji wa re li axiretê ti behrekê nedê wana. Yanî cennetê nedê wa. Û ve lehum ezabun azîm û ji wa re ezabekî mezin heye. Belê. Ev ayet tehdîdeke mezin e. Gelî temaşevan. Ev ayet tehdîdeke mezin e. Dibe ya Muhammed. Evê ku di kufrê de dilezênin, ecele dikin, ji bo kafirtiyê xebatê dikin, pîlan û dolaba dek û dolaba li hember Îslamê çêdikin. Avana ti zirarekê nikarin bidin Allah Teala, ew zirarê li xwe dikin. Allah Teala dixwaze ku li axiretê ti behrekê nedê wana û ji wan re ezabekî mezin hebe. Ji wan re ezabekî mezin heye. Niha jî kafirê wilo hene. Heta qiyametê ew ê kafir hebin. Divê innellezîne işterawul kufre bil îmanî Muheqeq ew ê ku ji xwe re kafirtî kirîne di bedela îmanê de, yanî îman firotina û kafirtî ji xwe re kirîne. Yanî baweriyê bi Allah Teala û bi pêxemberê wî û bi kîtaba wî, bi şerîeta wî, bi qanûna wî nayênin. Êna xwe îmanê nayênin çi dikin? Kafirtiyê dikin yanî înkar dikin. Kafir mane ku înkar dike. Qanûnê Allah Teala, kîtaba Allah Teala, şerîeta wî, pêxemberê wî înkar dikin. Wê ji xwe re dikirin û îmanê, baweriyê difiroşin. A vanê wilo len yezurrullaha şey'en ew jî ti zerarekê nikarin bidin Allah Teala. Zerara wa ji wan ye. Û welehum ezabun elîm û ji wan re ezabekî bi êş, ezabekî bi êş heye. Di êdî di vê herba Uhudê de kafir, van kafirê munafiq û mu'min sefa wa jev kufş bû. Dibê ku car carna bela û musîbet û tiştê nexweş, tiştê ku li nefsê giran in werine serê misilmana, deqene bi xêra wilo misilmanê xalis û yê ne xalis kî safî îman aniye kî îman neaniya deqene jev kufş bibin. Sefa wa jev diyar bibê. Ku nebû bê her tim xweşî bê, misilman û kafir sefa wa jev kufş nabê. Dibê ku car carna tiştin biqewimin, Car carna dibê ku tiştin biqewmin, dibê ku sefa mumina û kafira jev cuda bibê. A êdî dibê herba Uhudê de jî wilo çêbû. Rebê alemê dibê wela yehsebennellezîne keferû. Na hê maye, behsa wê ayetê hê maye. Dibê wela yehsebennellezîne keferû. Avanê kafir Go bûne kafir bila zan nekin, hesêb nekin kî go ennema numlî lehum ev muhleta go em didine wana û niha em emrê wa dirêj dikin û tu bela nayêne serê wana em texîr dikin bila zan nekin go ev muhlet xeyrun li enfusihim ji wa re tiştekî qenc a. Yanî tu dimêzênê kafir, zalim, taxût bi sedsala di kufra xwe de dewam dikin û tiştek nayê serê wa, wa di xweşiyê de ne û di bitiriyê de ne. Allah Teala dibê bila van kafira zan nekin ku ev muhleta ku em didine wana ji wa re xêr a. Ji wa re ne xêr a. Ê naxwe ji bo çi Allah Teala bi dest xwe re belakê bi serê va zalim û taxûta de naşênê. Dibê innema numlî lehum dibê muheqeq em muhletê didine wana liyezdadu ismen ji bo yî ku bêhtir gunhê wana bêemriya wa zêde bibê Ji xwe vana îmanê nayênin. Allah Teala zanê ku ev ji eks û înada xwe û ji qurretî û bitrîtiya xwe îmanê nayênin. Êdî Allah Teala muhletê didê va zalima deqene gunhê wa zêde bibin, ji wan re guneh zêde bibin û welehum ezabun muhîn û ji wan re ezabekî ku wa rezîl bikê heye. Em ê ornekê mînakekê bidin ji dewleta. Yanî mînakeke ku Bi çekî jê werê fêmê. Tê carna dewlet, ji xwe dewlet ne dewletê îslamê ne, divê ku em vê dê zanibin. Goye dewlet dibê ez bi ez bi çê navê wê esrar, eroîn, tişt nava qaçaxtî falan mucadelê dikim. Hûjalîkî ve dewlet çi dike? Araqê û îçkiyê serbest dike yanî. Araqê serbest dike û dibê esrar û eroîn yasak yanî. Nayênê ku ez bifiroşim yanî şexsê min ku ez bifiroşim yekî dî yanî ji xwe elhemdulillah misliman em nafiroşin. Lewra Allah Teala heram kiriya. Yanî şexs ev qanûnê ku beşerî çêdikin jî qanûn daîm xwe bi qirka belengaza ve digirin xwe bi qirka seroka ve nagirin. Yanî dewlet dibînê ku filankes î sûcdar e jî belkî deh sala dewlet ser nagirê. Zanê ku avê hevî îşî dikê, îşekî li gorî dewletê sûc e jî li hemû dewletê dinyayê. Yanî salekê, du sala, sê sala teqîbatê dikin. Zanê jî ha cara ewil sûcê wî dibînê nayê bi qirka wî nagirê. Muhletê diyê da. Dibê ka deqena ez fêm bikim. Bila dosyayê wî sûc bikevne ser hevdû de û ka kî hevalê wî ye, kî bi kê re radibê, bi kê re rûdinê, çi, ku dê, çawa filan mêvan. Dewlet çi dike belkî salekê, du sala heta dewlet zilamê xwe, eskerê xwe, îstixbarata xwe, polîsê xwe dike şeklê wa weka de û tên bi wan re wê tîcaretê filanê dikin û êdî ji xwe bi hev re qulin zehfê va ewka wê wilo jî bike wilo jî bikin. A bi hev re qulin welhasil. Zû bi zû tişeyî tişekî nake min. Ev ornekanî haşa ne ku yanî mana vê ez dime fêm kirin ku ev dewlet dewletê îslamê ne li ser edaletê ne li ser heqiyê ne mana wê ne ew e. Yanî mînak ev ornek min anî ji bo ku were fêm kirin yanî ku Allah Teala jî di ez va zalima ez muhletê didima wana ji bo ku gunhê wa zêde bibe û êdî ji wan re ezabekî bi êş ji wan re ezabekî ku wa rezîl bike heye di axiretê de. Ma kana Allahu liyezerel mu'minina Allah Teala dev ji bawermenda naqerê. Ala ma entum aleyhi li ser vî tişta ku wine li serê ne mezena niha musliman û kafir di nav hev de ne. Kî musliman e heqîqî û kî kafir e jev zaf kufş nabê xuya nabê jev nayêne xuya kirin. Êdî Allah Teala dê gelî însana ev haletê ku wine li ser in wine tevlîhev in kî heqîqî musliman e kî munafiq e kî kafir e. Kî qanûnê Allah Teala qebûl dike, kî qanûnê Allah Teala qebûl nake, qanûnê beşerî layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiyê qanûnê beşerî qebûl dike û mislimanetiya wî sereser e bi devkiya. Meze tevlî hev in. Allah Teala dibê ez we wilo nahêlim li ser vî haletî. Ez mumina wilo nahêlim ku a newne kufşkirin û ji munafiqa. Allah Teala dev ji bawermenda naqerê. Wa wilo nahêlê li ser vî haletê ku wine tevlî hev di nav hev de ne. Ka kî xalis e kî ne muxlis e. Heta yemîzel xebîse mîne't-teyyîbî heta ku Allah Teala ê pîs ji ê pak û paqij heta ku wan neveqetênê Allah Teala dev ji bawermenda naqirê. Yanî Allah Teala divê ku ji nava va bawermendê pak û paqij ê qirêjî va Ê kafirê munafiq ku bi devê xwe dibe musliman in, heta ku Allah Teala wa jev neveqetênê, dev ji muslimana naqerê. Yanî wê Allah Teala car carna bela musîbeta bi ser muslimana de şênê, bi xêra wilo deqene îdî ê munafiq jê kufş bibin. Wextê ku musliman her tim di xweşiyê de bin, wextê ku musliman her tim a di xweşiyê de bin, ê ev ê munafiq jî di nav wa de Ew jî wê muslimanetiyê xwe bidine nîşandan û nizanê ka munafiq in ne munafiq in. Êdî Allah Teala dibezê car carna herba û nexweşî û xela û musîbeta û filana bi ser muslimanan de şênin de qene êdî li wê dirê ê xebîs yanî ê qirêj û çepel û pîs ji ê pak û paqij kufş bibin. Erê ê mesela maden heye, madena zêr heta got navê jê wê refînê wê çê navê wê wê mekînê wê cîhazê zêrê xalis û sixte jev kufş nabê. Divê got bavê jê wê laboratuarê wê mekînê wê filanê madena saxlem ya baş ew jev diveqetê. Mesela divê herba Uhudê de jî herba Uhudê Mesela meşeqetî bû derbe li mislimana ket li wê derê lê bi xêra wilo munafiq û muminê xalis jev cuda bûn, jev kufş bûn. Û we ma kana Allahu liyutli'akum alel geybi. Allah Teala we bi ser geybê ve nayêxê. Yanî Allah Teala di ilmê xwe yê geybê nayê ji wan e nabêje wela filankes misliman e filankes munafiq e. Allah Teala wilo nabêje. Êna xwe wê Allah Teala munafiqa çilo kufş bike ey Misliman no di nav we de munafiq jî hene. Wê Allah Teala wa munafiqê di nav we de wê çilo ji we veqetênê. Wê halo car carna nexweşî û belaya wê bi ser we de şiyênê. Aydî bi xêra wilo wê munafiq êdî wextê ku îhtîras kirin, nizam çawa kirin, dengê xwe kirin êdî hingî wê fêm bê ku îmana wî bi viraya ne bi rastî ye. Welakin Allah Teala we bi ser xeybê nayêxê. Naxwe welakin Allaha yectebî min rusûlihî men yeşa. Allah Teala ji Resûlê xwe kê bixwazê wa muttelî ser xeybê dikê. Vêga van munafiqa Pêxember aleyhîsselatu wesselam Allah Teala pê dabû zanîn. Zanîbû kî filan kes eynî bi nav yeko yeko Allah Teala Pêxemberê xwe pê dabû zanîn filan kes munafiq e filan kes munafiq e. Lê van Yehûdiya ku hineka bi devê xwe digot misliman in îman anîbûn lê di nava xwe de kafir bûn. Êdî ilmê xeybê Allah Teala bi Resûlê ku bixwaze pê dê zanîn. Lê van Mislimanê dinê fêm nakin, nizanin ku filan kes munafiq e, filan kes ne munafiq e. Allah Teala wehyê jê re nayênê, wî bi ser xeybê nayêxê. Lê êdî car carna tiştê halo diqewimê, deqene êdî bi xêra wilo Misliman munafiqa jî nas bikin. Ha êdî niha jî ya gotibê were limêj bike, bi limêjê her kes wê Xwe bidê mislimanetiyê. Yanî ku mislimanetî li mêj tenê bê, munafiq jî were li mêj bike. Divê ka sedeqa bida, ez ji te re bêjim alîkarî kê, tiştê wilo seresere ku pê nêêşê bida, wê munafiq jî wê bidê. Lê ka îdî ku mesela hate dawiyê, wara meselekek dawekek çêbû, Qanûna Allah Teala bike hekem di nava xwe de. Tu dimêzênê ku evê ku bi devê xwe dibê me îman aniye lê qelbê xwe îman nanîna, bê çawa berê xwe diguherên. Allah Teala di ayeteke dinê de behsa vê dilê dikê niha nizanim ayeta kîjan e, dibê wextê ku tu dawa wa dikê tu dibê werin bal tişta ku Xwedê û Resûl şiyandiya bibine hekem di nava xwe de, tu dimêzênê ku munafiq berê xwe ji te diguherênin. Naxwe em ê munafiqa çilo nas bikin? Gava te daweta wa kir te got werin bila Quran bibe hekem di nava me de. Heyra ez û tu ketine qirka hev de ser tîcaretekê, ser meselekê, ser dawekê, daweke min û te heye. Were em ê Quranê di nava xwe te de kine hekem. Tu dimêzênê evê ku ne ji dil îmananî ye, munafiq e, wê berê xwe biguherê bê na wela ez hakimtiya Quranê qebûl nakim, em ê herin taxûtî bikine hakim ji xwe re. Ev nîşanek mîsal û nîşaneke weke vê jî di vê herba Uhudê de Allah Teala şanî me kirin. وما كان الله ليطلعكم على الغيب Allah Teala we bi ser xeybê nayêxê ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء ji Resûlê xwe kê bixwazê wan muttali'î ser xeybê dike. Naxwe فآمنوا بالله gelî mümina îmanê bi Allah Teala bênin. Ve Rusulih îmanê bi hemû Resûla bênin. Îmanê dibe ku hûn bi Allah bênin û bi hemû Resûla. Wate ku hûn Resûlekî tenê jî wî înkar bikin, îmana we bi Allah çênabe, hûn dibine kafir. Ve in tu'mînû eger ku hûn îmanê bênin, hûn baweriyê bênin, ve tetteqû û hûn teqwayiyê bikin, yanî xwe ji munafiqtiyê hûn xwe dûr bikin, Teqwayîya Allah Teala hûn bikin, felekum ecrun azîm, ji wa re ucreteke mezin, xelateke mezin heye. Got çi ya? Got cennet e. Wela yehsebennellezîne Bila zan nekin, bila hesêb nekin, ew ê ku yebxelûne bexîliyê dikin, bîma atahumullahu min fezlihî, bi wî tiştê ku Allah Teala ji fedl û kerem û camêriya xwe daye wana û radibin êdî bexîliyê pê dikin, yanî zekata wê nadin. Vêga însanekî misliman ku hema zekata malê xwe tenê jî derxê ya ferz tenê derxê ew ji bexîltî xilas dibe. Tu nikarê jê re bê wele filan kes bexîl e. Ha êdî ji xeynî zekata ferz çiqa êdî tiştê zêde bidê ew êdî hê bi xêrtir e. Lê ku zekat tenê da êdî navê bexîltiyê ser diçê. Yanî di îslamê de jê re nayê gotin bexîl. Ha êdî evanê ku bexîliyê dikin bi tiştê ku Allah daye wa ji fedla xwe û ji camêriya xwe û êdî pê bexîliyê dikin yanî zekatê nadin. Bila zen nekin kî ku huwa xeyren lehum ew tişt ji wa re wela xêr e. Na, bila zen nekin ku ew ji wa re qenc e. Mesela min zikata xwe neda 40 pezê min hebû divê ku pezekê ez bidim zikat. Ez bê ez nadim wê ji min re kar bê xêr bê. Yanî pezê min 40 e ez yekê bidim wê bê 39. Li ber çav ez bê qey xisar yek kêm bû. Ez bê qey ku ez nedim ji min re kar e. Na! Dibê zan neke kî got ji te re kar e, ji te re xêr e. Bel huwe şerrun lehum ew ji wan re tiştekî pîs e li dinyayê jî û li axiretê jî. Seyutewweqûne ma bexîlû bîhî yewmel qiyameti. Ew tişta ku pê bexîlî kirine zekata xwe nedaye, roja qiyametê wê bibe toq û kevê stûyê wa de. Wê bikeve toq weke giraniyekê wê bikeve stûyê wana de. Welillahi mîrasu semawati wel ardî. Mîrasa erd û asîmana ji Allah re ya. Yanî ey vanê ku hûn dibê em nadin, em ê bexîliyê bikin. Ma ne taliya talî hûn ê bimirin. Mîrasa erd û asîmana wê ji Allah re mênê. Mîrasa erd û asîmana ji Allah re ya. Bidê kê wê bidê wî. Erê. Wallahu bîma ta'melûna xebîr. Allah Teala bi tiştê ku win dikin agahdar û xeberdar e. Yanî pê dizanê. Mane vê çi ye? Ev tehdîd e. Yanî ez ê cezayê emelê we ez ê bidime we. Ne ku bê wela heya heja Xwedê Teala ji me nîne, heja Allah Teala ji me nîne. Na. Allah Teala dibê ez pê zanim. Ez agahdar û xeberdar im bi tiştê ku win dikin. Ez wê ayetê ez derxim gelî temaşevana ew ayeteke zehf balkêş e. Ewa got bêjê gava min hot bakê va munafiqa werin îmanê bênin, werin Quranê bikine hekem, berê xwe ji te diguherênin. Ka ew ayet ez derxim baş e di sûretê Nîsa de bû. Ayeteke zehf balkêş e. Sûretê Nîsa ayeta 61ê. Sûretê Nîsa ayet 61. Gelî temaşevanan ku hûn jî karin min derxin baş e. Aha. Heh. Bi ayeta beriya wê ya şêstî jî pê ve eleqedar em wê jî bêjin, dibe ya Muhammed, Elem tera. Vêga yekî Yehûdî û yekî munafiq her du jî kafir in. Evê Yehûdî eşkere eşkere kafir e. Evê munafiq ew jî ji Yehûdiya ye lê bi devê xwe dibê min îman aniya. Wî jî xwe kiriye reng û kirasê misilmana de û di nav misilmana de ye. Yekî Yehûdî û yekî munafiq. Her du jî Yehûdî ne. Lê yekî dî munafiq e bi devê xwe dibê ez misilman im. Li ser meselekê ketine qirka hev de. Daweke wa, meseleke wa çêbû. Evê Yehûdî got eşkere eşkere Yehûdî ye, îmanê goyê bi Muhammed nayênî, îmanê bi Muhammed nayênî. Ji viyê munafiq re dibê em ê çine ba Muhammed bikine hekem di nava xwe de. Evê munafiq goyê dibê min îman aniya, dibê na wela em ê çin alimekî Yehûdî ya Kabê kurê Eşraf, alimekî Yehûdî ya dibê em ê wî kine hekem. Tanî welhasil wî got em ê çine ba viyê munafiq got em ê çine ba Kabê Eşraf, Wî alimê Yehûdî ya. Evê Yehûdî got na wela me çine ba Muhammed aleyhissalatu vesselam. Digel ku îman jî bi Muhammed naniye. Welhasil hatine ba pêxember. Pêxember aleyhissalatu vesselam jî ê Yehûdî re hukm kir. Pêxember li her dua guhdarî kir got wela ji te re dikeve. Got ê Yehûdî heq heqê wî ye. Evê munafiq qîma xwe nanî. Rabû hatine cem Umer. Got em ê em qîma xwe bînayên em ê ne ba Umer. Ê Yehûdî jê re ji Umer re got, Hezretî Umer re got, Wela hal û mesele got em çibûne ba Muhammed, em ji hev safî kirin jî lê hevalê min got qîma xwe nanî. Anê got rast e got wilo ya. Avê Hezretî Umer jê munafiq pirsî got rast e got hûn çûne ba pêxember û te qebûl nekiriye hukmê wî got erê wela. Rabû Hezretî Umer şûrek avête serî wî wî kuşt. Got piştî got tu bi hukmê pêxember qebûl nebê a heqê te ev e. Rabû êdî derheqê vî Meseleyê de ev ayet nazil bû. Allah Teala got, Elem tera, ya Muhammed ma tu namêzênî, îlellezîne, li wan kesê ku yez'umûne, îdîa dikin bi virra dibêjin, ennehum amenû, dibê me îman aniya, bîma unzîle îleyke, ya Muhammed me îman aniye bi tişta ku ji te re hatî yanî Quran, we ma unzîle min qeblîke û wa tiştê ku beriya te Hatî, Tewrat û Încîl û Zebûr me îman va jî aniye. Ma tu li van namêzênê ewê ku îdîa dikin bi virra dibêjin me îman aniye bi kîtaba ku ji te re hatî û kîtaba beriya te. Tu dimêzênê ku yurîdûne dixwazin en yetehakemû île taxûtî dixwazin ku herin bal taxût ve mehkeme bibin. Dixwazin ku herin taxûta bikine hekem di nava xwe de. Tê viyê munafiq goye digo min îman aniya û diçê dibê em ê hene ba taxût ba vî alimê yehûdiya dibê em ê mehkeme bibin. Hal û hal weqed umîrû en yekfurû bihî emrê van misilmana hatiye kirin ku bi taxûtî kafir bibin. Neyse Allah Teala dibêje dibê bi taxûta kafir bibin. Yanî taxûta red bikin, taxûta înkar bikin. Kafir mane înkarkirin. Em dibê ku em taxûta înkar bikin. Û wî taxûtî înkar nake, hakimtiya wî qebûl dike. Mana ku tu hakimtiya taxûtekî tu qebûl bike, mana ku tu îman pê anî. Mana ku tu pê nebûwa kafir. Divê ku tu bi taxûtî kafir bibê. Ve yurîdu şeytanu û şeytan dixwaze en yudhillehum zalalen beîda ku wa ji rê derxê bi rêderxistineka dûr, wa ji rê dûr derxê. Naxwe ha nîşaneke munafiqa ev a. Diçin li ba taxûtî mehkeme dibibin û pê înkar nabin, wî kafir pê kafir nabin. Ve îza qîle lehum, wextê ku ji va kesa re tê gotin, ji va munafiqa re tê gotin, Tealew, werin, îla ma enzelallahu, werin bal wê kîtaba ku Allah Teala şiyandiya, ve îler resûlî, werne bal resûlê wî Muhammed ve. Deqena Allah û resûlê wî hukm di nava we de bikin. Gava ji wan re tê gotin, Ra'eytel munafiqîne, tu munafiqa dibînê, yasuddûne anke sudûden, berê xwe ji te diguherênin, berê xwe ji te diguherênin. Naxwe kesê ku çiqa bi devê xwe bê ez misliman im jî, li mêj jî bikê, rojê jî bigirê, sedeqa jî bidê, qurbana jî bigurênê, heca jî bikê, Quranê hafiz jî bê, Quranê xitim jî bikê. Gava kîtaba Allah Teala û hedîsa pêxember, suneta pêxember hekem qebûl nekê, ziddî qanûnê Allah Teala qanûnê însanekî din qebûl bikê. Di heqê hakimiyetê ji Allah bistênê bidê taxûta, bidê însan ne weke xwe. Bê hakimiyet bila ji milet re bê. Dibê bila Allah dîn eleqa xwe bi îş û karê me yî dewletê newênê. Weke niha ku dibê laîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm hemû dewlet û hemû partî avana Allah Teala ji bare dibêjê. Aha dibê nîşana wa ev a. Ew di îmana xwe de narastin, berê xwe ji hakimtiya Allah û Resûlê wî diguherênin. Kesê ku hakimtiya Allah Teala û hakimtiya Resûlê wî qebûl neke, taxûtî qebûl bike, hakimtiya taxûtî qebûl bike, ew munafiq e. Yanî bi devê xwe, bi rengê xwe, bi kirasê xwe, xwe dike şekl û rengê mislimanan de, lê belê di nava xwe de ne mu'min e, kafir e, ew munafiq e. Erê. Fêm û gelê temaşevan. Em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin mêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.